Du koçberên Sûrî li Almanya bi tohmeta encamdana sûcên şer hatine girtin û her du zilamên Sûrî jî bi tohmeta ku endamên du grûpên tundrew bûne girtîne, navên wan jî Emîr û Basil e yan jî Amir û Basil e. Dozgeriya Giştî li Almanya dibêje ew her du kes bi endamên Cundul Rehman têne tawanbarkirin ku grûpeke terorîst e û Amir jî sala 2023an jî ew grûp ava kiribû. Her du kes bi encamdana êrişa sala 2013an li ser gundê Hetle, gundekî Dêrezorê têne tawanbarkirin ku di wê êrişê de 60 welatiyên Şîe hatibûne kuştin. Amir her wiha bi endametiya DAIŞ'ê û encamdana sûcên şer tê tawanbarkirin. Almanya dibêje Amir grûpa xwe sala 2014an xistiye bin kontrola DAIŞ'ê. Basil jî gotiye ew fermandarekî grûpa xwe bûye û li dijî hêzên Sûrî sala 2013an şer kiriye. Zanyariyên zêdetir di derbarê vê yekê de peyamnêrê me Zinar Şîno ji Almanya ji Düsseldorf li gel min e. Zinar dem baş û tu bi xêr hatî. Ev çi ye Zinar ev? Kî ne yên ku hatine girtin û min behsa hinek sûcên wan kirin. Dozgerî çiqas hukum ceza ji wan re dixwaze? Serdozgerê Giştî yê Federalî yê Almanya ji Karlsruhe ferman daye her du bajarên Kiel li bakurê Almanya û bajarê München ku hêzên ewlekariyê di ser du mala de girtiye. Di malekê ji wan de Amir Elîf hatiye girtin û di mala din de Basil Elîf hatiye girtin. Sûca wan ew bûne ku te behs jê kirî, ev e sûcên destpêkî bûne lê xuya ye lîsta sûcên van her du kesan dûr û dirêj e. Sûcên destpêkê yan jî yên herî diyar yên ku belge û dokumên di destê Serdozgerê Giştî ya Almanya de hene, bi wan ew fermanê didene hêzên ewlekariyê ku her kesek bête girtin. Ev ew sûcên sereke ne lê lîsta wa dûr û dirêj e. Bi taybetî jî ya Amir ji ber ku Amir kesekî diyar e, vîdeoyên wî hîn hene di ser sosyal medyayê de hene, li ser YouTubeê hîn vîdeoyên wî yên salê 2013 û 14 hene. Amir di derdorên meha hefta sala 2015 de piştî ku çûye di nav DAIŞ de û vegeriyaye ve tevlî grûpa xwe ya Lîwa Cundil Rehman ew bi xwe damezrênerê wê bûye û berpirsayetiya wê jî kiriye. Kesekî diyar bûye li devera xwe ya Dêrezorê ku kesekî şerangîr bûye. Ve tête Tirkiya li wê derê derdorên meha neh xwe digeyînte ya sala 2015 xwe digeyînte Elmanya. Lê bê bêhna hêzên ewlekariyê yên Elmanya gelek Fireh û dirêj e. Lewma jî ta ku dokumenta peyda dikin, girovan û her belgeyeke destê we de bît piştrast dibin, piştî wê dihêne binçavkirin. Amir Neklawî ye navê wî yê duwê yê ku serokê û berpirsyarê evê grûpê bûye. Ev her du kes e hem bi tuhmeta tevlîbûna yan jî damezrandina grûpeke bi navê Lîwa Cundirrehman ku li Almanya qedexe ye û di nav du kevanan de bi grûpên tîrorê dihête binavkirin, hem jî tevlîbûna wî di nav DAIŞ de dihête tuhmetbarkirin. Basil û Amir bi hev re jî di gelek ciyan de şer kiriye, ne tenê li Hetle ku li vê derê behsa wê dihête kirin ku 60 hewelatî yên bawermendên Şîe bi destên wan an jî bi fermana wan hatine kuştin, belku li Meyadîn û li gelek cihên din jî wan şer kiriye li dijî grûpên cuda cuda bi taybetî jî li dijî desthilatdarên Şamê û di rêya hêza çekdarî de xwestiye desthilatdariya Şamê biguherin. Yan jî ji nav bibin. Îro ew hatine girtin. Di proseyeke dadgehê ya dûr û dirêj hebîtin çawa bo Enwer Ruslan hebûye yan jî berî nizîkî 35 rojan careke din kesekê din dîsan koçber bûye û ji Sûriyeyê bûye hatiye girtin. Ev lîste ya koçberan ji her du aliyan, aliyên di nav. Opozisyonê de bûyne yan jî li dijî Şamê şer kirîne û wan kesê hatiyên bi Şamê jî re bûyne li Elmanya dûr û dirêj dibîtin ku hêzên Elmanya yan jî lêkolerên Elmanya yan jî ewlekariya Elmanya û dozgeriya giştî ya Elmanya van kesa digirî didete dadgehê û dawiyê jî de dihêne hukûmkirin. Dê gelek dirêj bîtin ji ber ku ev dosye berfireh û mezin dibin li Elmanya Dilbixwîn. Zinar gelekî spas. Te diaxivî ez dinêrim ew kesên di ser cadê re diçin û tên weke ku payîzeke xweş li cem te hatibe şort, tîşort li xwe kirine. Dema ez li wir bûm Zinar carekê baran bû, carekê roj bû, carekê ba bû, carekê bahoz bû. Bi rastî lê ez dinêrim li wê derê cew xweş e niha. Îro 32 pile ye, germ e, îro germ e, payîz e, rojên destpêkê yên payîzê ne lê dîsa jî germ e. Xweş e. Gelekî spas Zinar Şîno ji Dusseldorf bi min re bûyî.